Quran kîtabeke çawa ye? Pêxemberê Îslamê ku Quran jê re hatiya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Quran çawa tarîf kiriya? Em ê hedîsekê bi bîr bênin. Ev rîwayeta Tirmîzî ya ji Haris Harisê E'wer wî jî ji Eliyê kurê Ebû Talib ragihandiye. Divê min bihîst ku Resûlê Xuda halo gotiye. Hişyar bin. Ew ê di pêş de di pêşerojê de wê gelek fitneyî û tevlîhevî û jirêderketin û nexweşî wê çêbibin. Di pêşiya we de wê gelek fitne û fesadî û nexweşî û bêedaletî û zulm û nexweşî wê derkevin. Min jî min pirsî, min got ya Resûlê Xuda ma çawa em ê ji nava vê fitneyî em ê derkevin? Çareseriya wê, riya wê çi ye? Pêxember aleyhissalatu vesselam got kîtaba Xuda ye, Quran e. Wê fitne çêbibin, nexweşî wê çêbibe. Em ê bi çi ji nava wê fitneyê, wê nexweşiyê em ê xilas bibin? Çareserî, recete bi kîtaba Xuda ye, bi Quranê ye. Lewra di vê Quranê de exbarê qewmê berê ê beriya me tiştê ku di va qewmê berê de qewimîne Xwedê Teala ji me re ragihandiye tarîx û dîroka wa hewadîsê ku beriya me di va qewmê berê de qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Firewn ê Hezretî Mûsa, Şueyb yê Îbrahîm pêxember, ê Yaqûb, ê Yûsif got Xwedê Teala hewadîsê vanê berê ji me re gotiya deqene em ji wana ders û îbret em ji xwe re bigirin, em nekevine wê xeletiyê de û wê rêşaşîtiyê de ji bo ku em nekevinê de. Exbarê berê Xwedê Teala va qiseyê Quranê çima ji me re dibêje? Got em ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Û exbarê ê piştira piştî were wê çi qewimê Xwe Teala di vê Quranê de dibêje. Û di nava we de hukma yanî hukmkirina di nav we de bi vê Quranê ya. Yanî ku hûn bixwazin ji nava va fitne û fesadiya derkevin divê ku hûn vê Quranê di nava xwe de hûn bikine hekem. Hûn vê Quranê di nava xwe de bikine qanûn û nîzam û anayasa. Yanî di nav însana de, di nav mislimana de wê carna nexweşî derkeve, tevlîhevî çêbê, neyartî wê derkeve, şer û pevçûn ku herb wê çêbibin, wê kevine qirka hev de, wê misliman pev bikevin bi çi? Wê bi çi em ê xwe jev safî bikin? Ev Quran divê ku bibe hekem. Divê ku ev Quran bibe hekem. Quran ne ji ber ku hema em bixwînin û em daliqînin û cana ser miriyê xwe em bixwînin û hew. Quran ne ji bo vê tenê hatiye. Quran hatiye wezîfa wê ya muhîm, wezîfa wê ya mezin û sereke ew e ku bibe hekem. Di nav însanan de bibe anayasa, bibe qanûn. Ê me mislimana me çi kiriya? Ne hewce em behsa kafira bikin. Em behsa xwe mislimana dikin. Em misliman me dev ji vê Quranê me qeraya û em pey qanûnê Ewropayê ê beşerî ketine me ewaniye nav xwe û em jî ji xwe re qanûn û nîzama çê dikin û qanûna Rebbil Alemîn, şerîeta Rebbil Alemîn me terk kiriye. Me çiwa qanûnê Ewropayê weke layîqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzmiya wan, sosyalîzmiya wan, Îstanbul Sözleşma wan û gelek qanûnê wan me anîne nav xwe de. Em ji xwe re qanûna çê dikin. Ê Qur'ana Xwedê me gotiye bila li wê dire bê ji miriya re. Bila ji miriya re hazir bê. Got mirîkê me çê bû em ê çi dixwînin. Tamam ser çava. Xwendina wê jî xêr a. Guhdarîkirina wê jî xêr a. Wê xêrê dikarê hibey miriya bike bê ya Rebî xêra bê bigênê miriya. Ew jî çê dibê. Lê belê Qur'an ne ji bo vê tenê hatiye. Qur'an hatiye got bibe qanûn û nîzam.